Ez keçim keça kurda me kulîlka serê lawan e. Rîhana rez û çeman e lawiko ez mirîvan im. Ez keçim keça kurda me kulîlka serê lawan e. Rîhana rez û çeman e lawiko ez mirîvan im. Delalê te xwîn şêrînê dil wekî li hingivînê. Tij xorta gavat min dibînê bêriyê û ez evîndar im. Delalê te xwîn şêrînê dil wekî li hingivînê. Tij xorta gavat min dibînê bêriyê û ez evîndar im. Lawiko evînî şerm e gelek e bê tirs û zehme. Evînê ku ne li cem me lawiko ez birîvan im. Lawiko evînê şerm e gelek e bê tirs û zehme. Evînê ku ne li cem me lawiko ez birîvan im. Delalê bejin rîhanê kulîlka heyfa gulanê. Nêzanî xweşiya cîhanê bêriyê û ez evîndar im. Delalê bêje rîhanê kulîlka heyfa gulanê. Nêzanî xweşiya cîhanê bêriyê û ez evîndar im. Lawiko were mala me min xwaze sehke gilan e. Gustilkê tê xetilan e lawiko ez xerîban im. Lawiko were mala me min xwaze sehke gilan e. Gustilkê tê xetilan e lawiko ez xerîban im. Delalê bêje bavê xwe min bide dewlet serê xwe. Qayê delaye dilê xwe bêriyê û ez evîndar im. Delalê bêje bavê xwe min bide dewlet serê xwe. Qayê delaye dilê xwe bêriyê û ez evîndar im. Qayîlke dilalê dilê xwe. Qayîlke delalê dilê xwe. Îcar yani nebe delal yani hiçkî xwe biçi waz ji weznê nekeve tamam. Qayîlke delalê dilê xwe. Ana girêsî ya polis kene. Zanê çi? Girêsî ra binîske her sê mixtar. Tamam? La awil venegerin sê mixtar. Asiya bisekin. Yek, du, sê, çar. Girêsî ra binîske lê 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 meyro. Birxopanê binîske tolê ciwanê meyro. Girêsî ra binîske. Vaswara heye heye. Lê vaswara heye heye. Girê sîran bi sîre. Girê a didwa. Girê sîra bi sîre. Vaswara hîre hîre. Xwestiya mêro wezîr. A didwa dubare bike. Yek, du, sê, çar. Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gul xopanê bi sîre dal ciwanê meyro Girê sîra bi sîre lê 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 meyro Gul xopanê bi sîre dal ciwanê meyro Waswara heyre heyre lê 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 meyro Waswara heyre heyre dal ciwanê meyro Xweziyê meyro wezîre lê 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 meyro Xweziyê meyro wezîre dal ciwanê meyro Averîn jî dibe heye heye. Hîre hîre. Girê sîra bi sîre vaswara hîre hîre. Sere dansê. Tamam. Yek, du, sê, çar. Serdan serê çiyan hele berxwedan nava zindan Serdan serê çiyan hele berxwedan nava zindan Dengê xorta xweş tê min hele dengê keçê dilovan Dengê xorta xweş tê min hele dengê keçê dilovan Serhidan berxwedan serhidan jiyane hey hey berxwedan jiyane Serhidan jiyane serhidan berxwedan serhidan jiyane hey hey berxwedan jiyane Serhidan jiyane berxwedan jiyane. Yalla. Rawestan ne karê me ye, pêşveçûn armanca me ye. Rawestan ne karê me ye, pêşveçûn armanca me ye. Kurdistan lê hêviya me ye, çavê wê lê rêça me ye. Kurdistan lê hêviya me ye, çavê wê lê rêça me ye. Serhidan, berxwedan, serhidan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Serhidan jiyan e, serhidan, berxwedan, serhidan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Serhidan jiyan e, berxwedan jiyan e. Degê karkeş Karistanê yê xwende aj dibistanê. Degê karkeş Karistanê yê xwende aj dibistanê. Degê gêrê laş qadê tê dengê şehîd Koristanê. Degê gêrê laş qadê tê dengê şehîd Koristanê. Serhidan, berxwedan, serhidan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Serhidan jiyan e, serhidan, berxwedan, serhidan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Serhidan jiyan e, berxwedan jiyan e. Navê min Zozanî ye. Çand û hunera Xabûr em mamoste ne. Em zaroka perwerde dikin. Ev zarhunera sê mehê havînê. Zarhunera sê mehê havînê em zaroka perwerde dikin ji bo stranê û em haziriya xwe dikin ji bo mehrecanê jî ji xwe. Du grûpê me zaroka hene li vê dekê çandê. Grûpekê eşbalan heşt hebin, heşt şagirt in û zarok jî deh in. Zarokê biçûk in emrê wan neh salî, deh salî ew jî deh hebin. Çand û hunera Xabûr li vê de gelek tişt me re. Hazir kirine û em çi dixwazin yanî li cem me heye. Amûr bin, cîhaz bin, org hene, mukeyfatê me timî şexal in yanî çi talebatê me hebin, tembûr. Çi mukeyfatê me timî şexal in, tembûrê alatê me yanî em çi dixwazin ji me re tînin. Û provatê zaroka her dişem û her çarşemê ye. Her roja dişemê û çarşemê di isbu'ê du rone, hefteyê du rone yanî. Seyara wan dibe û seyara wan vedigerîn malê piştî perwerdê xwe xilas dikin. Û zarok baş derbas dibe karê wan yanî perwerdê wan gelekî baş in. Zarokê biçûçik hebkî bi zehmetî kişandin heta ku stran hafiz kirin. Hafiz nedikirin hêdî hêdî lê hêdî hêdî baş bûne hafiz kirine. Ê eşbal jî êsbal niha pênc stran çar stran hazir kirine ji bo mehrecanê ew jî asta wan giyane astekî gelekî baş. Hazir in amade ne yanî ji bo mehrecanê. Ji xwe destpêkê navê Maza ye, ji bajarê Hesekê me. Temenê me 15 salî ye. Ev şeş salê min ji çand û hunera Xabûr ya Hesekê de me. Em hazirtiyê xwe ji bo mehrecanê dikin. Ji xwe du grûpê me hene ê eşbala û ê mezina. Stranê me jî baş derbas dibin. Ê menî mezina me çar stran hazir kirin ji bo mehrecanê. Ji xwe van ser siya dişixulin mayî yek. Ê menî biçûka jî hebkî zehmetiyê wan hene bes em alîkariya wan dikin. Mamosteyê me jî gelekî ji me re baş in. Ji xwe wana wê me bielimînin aleta, dest pê aleta solfêc. Birovatê me di hefteyê de sê car in. Ji xwe lehdê û sêşemê û pêncşemê ne. Di du roj ji bo aleta ixtiyar kirin û rojê jî ji bo solfêc. Ji xwe me got ana min destpêkê ji bo mehrecanê. Ez ana lê qe'e dixim ji bo mehrecanê. Em dakevin mehrecanê grûpê me hene. De ma bi ser de. Yek. Vegengî du. Bav dûr vînîgî vînîgî gî vînîgî ye. Du. Wehekî vir de seba bişikînî bişikînî te mamoste. Ka kiş xwe pêş min rast bikin bala wan bibe. Bes bikin min gotê hûn ê min vê hereketê re yek, du du vê hereketê re ji min çêkin. Bi dike çi peyda dikin. Yek, du, yek, du du. Şaxım ne, şaxım ne. Yek, Nigê bine. Bine. Yek, du du. Yek, du du. Kam goçin? Hûn ê çepik xelas kin. Çar derba cê xwe di. Yek, du, sê, çar. Tamam. Nik ve digere. Yek, du, sê, çar. Hêdî hêdî. Du, sê, çar. Bala xwe. Biraz çapım şunu çek. Du. Yek. Hinek hevir diş bo mecala bir hevir. Bes em şöyle Du. Yek. Çap kalkın. Yek, du. Şimdi koçuna çıkar. Ne şey oldu tamam? Çek. Tamam. Bes kote ve lise kote zaten tamam? Yek. Çap kalkın. Bes kote lise kote. Yek. Lise şu hancı. Yek. Tamam. Du. Disa. Yek. Destpêkê navê min Ronya Weysim ji bajarê Hesekê min temenê min 16 salî tevlîbûna min ji koma tol hildan bû ji tevlî çandê bûm 2016 bûm ji tevlî çandê bûm eşqek min jê re bûm yani biradeta xwe hatim ez tevlî çandê bûm ke eşqek min jê re mozîk hebû çano hebû govende bûm bi rastî jî ji piçûkanî di kêfa min ji govendê re hat ez tevlî bûm ez ketim çandê dim elman dikekî tişê baş hunerek baş çandek baş exlaqek baş Yani heta ji mer texsîr nekirin. Destpêkê jî ev wî dehê ez bûm mamsa govendê jî 16 endam ji Zandemî perwerda govendê zarhunera havînê jî em dest pê dikêne ji bo govendê jî mandemîn hereke jî destpêkê em ê man pênc hereka bielmînin jî û û provatê me jî sibûê sê carin lehdê çarşemê û duşemê ye û û dag me jî li hala govendê ye û keyf tê de ye û zarok çi bixwazim ji wan diqedimînin û serkeftinê ji wan dixwazim. Navê Sîlda Bîcoyê ji bajarê Hesekê min ji xwe 2020 ez derbasî koma tol hildabûm ya govendê. Dema ez derbas bûm pir kêfa min ji govendê re dihat. Ji xwe du dibû deh heyvê min jî ez bûm mamosta zaroka. 16 şagirtê em henin. Em hazirtiyê mehrecanê dikin. Anha em dîlan didin. Em wan fêrî dîlanê dikin. Zarhunera havînê ye. Ji xwe di ev bûyê di heftî em me dest pê kiriye em govendê din lê ema di me riyada wana bû deh heyv em didin lê me dest pê hereka û govendê biriye bûyê di heftî û ji xwe di aliyê şagirta jî hinekî astengî em dikişînin ji ber ku biçûk in lê ema derdikevin û gorî govenda xwe derdikevin û ji xwe ez hêviya min zaroka re jî fêrî hunera xwe bibin, fêrî çanda xwe bibin, dûrî çanda xwe nekevin, li govendê xwe nî Kurda binerin, govendê ji dervî yê wek dibêjin ê ecnebiya nenerin, li tim çanda xwe binerin. Temrîna me îro me got em ê kerezê resim kin. Tamam. Kerezê jî seke bi îtîbar me got kerezê bi şeklî kerezê çêwe. Çi re çi şeklê keriz heye? Daîre. Temam? Gulover yanî. Em ê werin qelem qelema dest me de. Em ê a dawiyê bigirin. A dawiyê. Temam, binir. Dawiyê. Em ê destê xwe wilo bikin. Yani ne derkî ez ê qelem dest xwe kim û ez ê xana bikişînim daîre na. Bala xwe bidin min. Heta edignim res şekelkî ino daîra mî bilmiyê. Sah? Were ez ê piştî wê ez ê werim ser kijan ji van daîra ye mî bilmiyê. Ez ê qelema xwe ser wira bibim. Û a din jî em ê bimehînin. Eva ge tişkî şekilkî daîrî bê. Portqan e, kerez e, tabe ye. Yani em kê اغلب احيان em hewil dikin معنی em resim bi şekilkî besît bikin em ê hewil bikin daxin eşkal hendesiyê ge murabba ge daîra ye ge muselles e ge mustaqîm e em ê daxin xetek yani da şekilkî hendesî bi şekilkî em hewil bikin ji me re bibesitê. Me got va em hir û kerezê çêdikin me got şekilkî daîrî em ê çêkin. Okey? Heva Em ê neke yek tenê çêkin, em ê ji were xiyan kin. Em bên cewê îta a ji vir de ye. Nûr. Îzan vî derê spî ye, vira xamiq e. Te derece elwan xamaqa ji vir de ji vir de di hundir ve tê. Temam. Yani vira xamiq e, sersiya wê kî ye, siya wê kî em dibin se nizam. Efrînî em dibin se. Siya wê li vir e. Bi îtîbar îda ji vir de ye, siya wê li vir e. Û te derece elwana em ê ji vê neheyê de xamiq de ber kaşif herin. Okey? Temam. Ji ber ku lon, mesela lonik tenê mesela em bên ceme nînê, em bên em kere çêkin lûna sûr. Em ê çi bikin vi derê? Vira me sûr bikin, vira me lûnik ji wê xamiqtir têkinê. Yani ji sûr xamiqtir çi ye? Ferzan em dibin rengê mûr. Piştî wê em kanin bê rengê reş. Heta vi derê avirê wê dawiyê gerek reş bê. Tamam. Hmm. Û yek wala dudu yani di kerez bin nefs nefs mebde'e nefs mebde'e. Nefs mebde'e. Yani nefs zewiye îdal vir dikeve û nefs dîsa ticahê zil û nûr ji vir de ye. Ka em ê biresmînin em ê resmê wan temaşe kin. Xweş keçê me niha digot ka me te cihê îda li ku derê şt. Ka zilê wê li ku ma. Ha ve te roj çêkiriye te roj li çêkiriye ma ka zilê wê kan ye. Zilê wê li virê bê îdayê li virê bê. Tamam. Baş e keçê. Cidî xweştir bê. Tamam, eywa. Çima bir carê çendê zid xerbitîne? Me got demê em kê resim kin destpêkê niha min xiyan kir. Em ê qelemê xwe çi bigire manê resim? Ne wek kitabê. Qelem demê resim de ne wekî kitabê ye. Em ê xefîf bigirin. Seke. Ha, ewil bigirin. Dayra çêkin. Minir rengî. Yani noka mesela şaş bî, şaştir çê bî, qulay dimehe. Bes ge teqemiqan namehe. Buyurun. Eywa. Kê ban min kir? Kê müsaade gereke? Xweştir bê wa. Sekneke wekî min xiyan kirî ji vir zewê de. Yani vir de gamê quvere. Destpêkê navê min Mamoste Elî Îbrahîm e, ez ji Efrînê me. Piştî vî çalakiya dest pê bû ê havînê me xwest em jî tevê bin wek mamoste ê wênê ê resim teqrîben 15 20 endamê me hene. 15 20 endamê me hene. Ji mehakê de teqrîben dest pê kiriye. Heftê sê roja em didin dersa. Gelek tulab Astê wan xweş dibin û hin cih hene astê xwe yani bilind in, hin cih hene hin fêr dibin. Wek din jî yani yani tiştin lazim me bin hev jî neka bi dest me de hinîn wek elwana wek destpêkê tem tire bin zehmetî hebû. Elwanan qelemin der wan jî niha hazir bine. İnşallah ji vê hir û pêştir yani ji vir de û pêş de rojê pêş inşallah tiştin ji vê bêştir em ê biqedimînin. û tiştî wê û badî 15 20 roj din zaten mehrecanek heye em înşallah tê de beşdar bin jî. Spas heta wextê. Kêmek av, kêmek av dikare te xilas bike, lê zêde dikare te bifetisîne. Fêr bibe. Tu çawa nirxê di nav disê xwe de nas bike. Kar, kar ne tenê mecbûriyetek e. Kar tevîbûna şer û kêfxweşiyê ye. Yê ku kêfxweşiyê nas bike dê bigihêje sergihayê. Heval! Hevalên rast pir bi wan e, lê veşartî ne û zehmet e got wan bîne û pir zor e got wan ji bîr bike. Mirov! Mirov bê sedem nayê guhartin an aqilê wan bi zanebûnê ve be yan jî dilê wan bi giranebûnê êşê dişkîne. Dayik! Dayika te leşgera te yî ji roja te hatî cîhanê heya mirinê. Çirîsk! Çirîska hêvê de, di tariyê de, ronahiyê de, dara hêviyê tu carî namre. Çirîska hêviyê di vî maşevê de, ronahiyê de, dara hêviyê tu carî namre. Çirîska hêviyê di vî maşevê de, ronahiyê de, dara hêviyê tu carî namre. Çirîska hêviyê di vî maşevê de, ronahiyê bide. Dara hêviyê ti carî namre. Yek. Ev yek. Du. Du bi qehir. Sê. Zêrê min. Çar. Çar. Ev pênc. Şeş. Ev heft. Ka zêrê min? Ev zêrê xweşik ê kê ye? Ka zêrê bî vir? Nade. Ez te dibêjim. Ka zêrê bî vir? Nade. Ka zêrê bî vir? Nade. Ka zêrê bî vir? Ez nade. Zêrê min çû. Ez nade. Ka zêrê bî vir? Wer wer bikir. Zêrê min çû. Ez nade. Ka zêrê bî vir? Wer bikir wer. Zêrê min. Ka zêrê bî vir? Ez nade. Zêrê min. Ka zêrê bî vir? Hêdî hêdî. Bigire. Ez jî zêr hez nakim. Ji ber ku perqîniya wê min aciz dike. Ez ji zîv hez dikim û aşiqê wê me. Heta vê astê tu ji zîv hez dikî? Daxwaziya min ku ez zîv berhev bikim. Ez ji zêr hez dikim û ez dixwazim her kes ji min re di dilê min de. De na lê na na. Ez ne bi te re me di vê gotinê de. Çima? Bawer bik ez her tiştî bi zêr dikirim û xwarinê herî xweş dixwim û ez xwe mehrûmî tiştekî nakim. Ev hûn li vir in, ez li we digeriyam. Ji xwe lê bine, tu guneh Ez ne guneh. Tu birçî ye, Ez ne birçî. tu belengaz e. Ez ne belengaz Tu im. guneh e. Ez ne guneh im. Feqîr, feqîr e. Feqîrî ne gunehek e. Wêrekî ew e ku mirov li hemberî wê raweste û wê bike dijber. Of, me ji vê mijarê derxin. Werim ji xwe bilîzin. Ez nikarim, gelek gelek karê min heye. Of, tu her tim wisa dibêje. Kar rûmetê diparêze û laş enerjîk dike. Ez dixebitim da ku bijîm. Ê ma pê hinvedan û razan. Ma. razî me. Xem nake. Hinekî bifikire. Ez fikirîm, ev hêviya min a jiyanê ne. Zarok nimet û bereket in, ez ji wan pir hez dikim. Ma awê wê te biwestînin. Ê tê. Poşman bibe. Ez ji vê yekê razî me. Em jî razî ne. Pepûk! Feqîr e. Bexta meymûna fêrî wan bike. Em bextewar in. Bê mêr û bê zarok in. Rabe em ji xwe re bilîzin. Ê rabe em ji xwe re bilîzin. Ê yella. Were em ji xwe re bilîzin. Aferin, aferin ji bo zarokê min. Hûn fêrî sporê dibin. Berê dayê ez sporê hez dikim. Ez jî ji sporê seyranê hez dikim. Belê zarokê min e delal. Em ê demekê nêz de biçin seyranekê. Seyranekê rast e dayê em saet dikin dayika herî şêrîn û hêja. Rast e dayê em saet dikin dayika herî şêrîn û hêja. Bise bise bise. Ana herin malê darên agir ji bo xwarinê kom bikin. Dest bikin zarokê min. Werin zarok ne werin, ê werin zarok ne werin, werin zarok ne werin, werin birên qeytan, ê werin bakiştê erzan, ka werin zarok ne werin, werin zarok ne werin, hem newkil û kildan, kêr û mûçing û gwîzan, ê werin şev û neynika, va bazin û şehka, gore û sal û şimika, ê werin zîv û lûfika. Ka em kerem bike, kerem bike. Ez nikarim, zarokê min benda min e. Hemû tiştê xweş li ba me hene, ka kerem bike. Na ez tiştekî naxwazim. Tu pilîstoka dixwaze ez zanim tu pilîstoka Na ez dixwaze. tiştekî naxwazim. Tu qidama dixwaze qidam. Na ez tiştekî naxwazim. Çi dixwaze? Tu beqlawê dixwaze. Na ez tiştekî naxwazim. Beqlawe xweş e. Na ez naxwazim. Şêrîn e ka were. Na ez naxwazim. Nayê bêrîkayê valayê wek a min e bi Xwedê. Ka nêzîk bibin nêzîk bibin. Firoşka, firoşka, firoşka. Şêranê xweş, ba te heme bide min. Tu bi xêr hatiye ka tam ke. Çi çar pirçî. Çiqa xweş in. Ka min vê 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 dixe. Yay perê tu tişt. Ê hindike. Ê tê dixe. Perê min hene. Çar pirçî. Bese bese te xilas kir. İşte perê te. Ka hinekî bide. Bes te perê bes bes te xweş biçkî ka. Ka zarok ne werin zarok ne werin. Ka werin zarok ne. Navê malan bêkes ez ji bajarê Hesekê me. Çand û hunera Xabûr ji xwe demek ev ez tê kar dikim ama yanî demek nuh ez hatime berê jî ez endamê vê çandê bûm. Lê hinek kar derket ji bo loqutkirina min ji vê navendê çêbû. Teqrîben destpêkê em li vê navenda hanê bûn di beşê şano de bûn. Ji xwe heya niha jî em beşê şano kar dikin. Ji xwe mamostê me ê ku li vê derê ku wek provat, wek dirûs, wek perwerde mamoste Mihemed Resûl bû. Ji xwe silavê me ji bo mamostê herî mezin li bajarê Hesekê de mamoste Mihemed Resûl heye. Ji xwe ew derhinêr e jî mamoste Mihemed Resûl. Ji bo Zaroka, perwerdê zaroka li vê derê. Yanî wek mamoste hevalê Fayîz ew ê ku li vê derê niha ser beşê çand û huner, rêveberiya çand û huner bi hemû beşa ew ser disekine. Li kêleka wî jî hevala Rojdayê wek hevserok. Saeta wan jî xweş be ji bo provê zaroka. Provê menî zaroka di heftê di sê roj in. Roja ji xwe sebtê û duşemê ye. û çarşemê ye. Ji xwe wek hat ji me xwestin ji bo festîvala zaroka vê havîna han çawa em ê zaroka komî çanda xwe bikin piştî ev îstîreha dibistanê ye. Ji xwe me jî ev mubadere kir ji aliyê komîna şano de gorî heval Ser vî esasî xebat kirin, kar kirin. Ji xwe me munaqeşe jî kir ji bo vî tiştê hanê çawa dubare ez dibêjim çilo em ê van zaroka kom bikin ji bo ku nekevin nava kolana de, nerin cê şaş, nekevin xeta şaştiyê de. Saeta hevala xweş be imkanî hinek imkanî dan me wek çûn û hatina wan yê malê. Ji xwe ji bo ku zarok hunera xwe nî rast nas bikin, dor kom bibin derdora hunera xwe wek beşê ê ku tê di vê derê jî tê danîn şanoyê, mozîk e, wêne resm in, mozîk e, him jî stran him jî ê ser aleta. Ji xwe di vê derê de sê çar beş tên stendin ji di nav de mezin jî henin. Govend e. Ema di şano di vê derê de bes komê zaroka tenê ye. Hîn komê mezna nehatin avakirin, hinek astengî henin. Ji xwe ji bo komê mezina ê şano niha hinek pirsgirêk henin. Ew pirsgirêk jî dibe heval ku li ser bisekinin, wan pirsgirêka hel bikin. Ji xwe ên li vê derê anaka ez Perwerdê didim zaroka tenê ema ji bo mezda mamoste Mihemed Resûl e. Me got jî hinek pirsgirêk henin heya ku çareser bibin ji xwe hevalê Fayîz wan jî tê dixebitin heval hemî tê dixebitin ê ku bigihên çareseriyekê û em dîsa koma xwe yî mezna vegerin. Ji xwe silavê min ji bo hemû endamê ê şano bi taybet henin ji ber ku ez însanekî şanoger im. Niha jî ji bo vê şano ez derhinêr ez disekinim. Ji xwe şagirtê me cara yekê dadikevin ser dikê. Xwe ji bo nas bi rastî ez ê bêjim nas mamoste Mihemed Resûl wî yanî wî îxtiyar kir. Ji xwe ê ku nîviskar Heythem Yehya ye û ji xwe derhinêrê wê ez im Alan Bêkes e. Ji xwe ê ku wergirand ji zimanê erebî heya kurdî Êva Brahîm e. Ji bo zehmetiyê hinekî zaroka hebûn. Bi rastî me gelek zehmetî dîtin. Cara yekê li ser dikênin ew ciret tune ye. Şaşbûn pir bû, jibîrkirin pir bû. Hereke eşk bûn. Sivikbûna gelkî ziman hebû, siret hebû. Ji xwe hundirê qewê van wî dibînin germ e. Ev jî tehdaya gelekî mezin hebû. Ji xwe bajarê Hesekê bi germbûna xwe tê naskirin. Ne merwehak ne mukeyîfek. Em yanî zarok gelekî di vê derê diwestiyan. Em yek jê kêleka van zaroka em sekinê heya me wan giyan di vê astahanê. Dîsa jî ez dubare dikim ev zarok cara yekê ne. Ez bi hêvî im ev zarokana bên perwerdekirin ne bes di em bêjin di van sê mehê havînî de. Ev zarokana berdewam bibin. Çawa ji bo xurtbûn çêbibe, sîqeta wan bi nefsa wan bê wextê ku li derdikevin ser dikê. Ne tim meselen em bêjin em vegerin wek berê hema di eydê. Di Eyda Nîrozê de berî wê bi 15 roja bi 10 roja me hazirtî dikir, em derdiketin ser dikê. Niha di vê derê de hemû kes me dibînin meselen bi minhac em kar dikin di vê derê de. Gorî minhacê Stanislavski û Hîrostrad em kar dikin. Ji xwe dîsa jî ez dubare dikim yanî hevalê wek rêveberiyê çandê, wek hevalê Fayîz wan camê ra tu qisûrî nexistêne ema ev namê min ji bo van kêmaniya ji bo kehrebê be, ji bo çêkirina qaê be, ji bo tekîfa hinekî cemdandina vê qaê banga min ji bo ev hevalê me yê ku li ser çandê disekinin, komîna şano hinekî destik bidin me ku em encamnî xurtir û xweştir li pêş xînin. Dawiyê de ez dibêjim saeta we xweş be ev qenala hêja û delal ku hûn îro hatinin hûn me taxtiye dikin ji xwe keda herî mezin hûn in a ku hûn dihêlin dengê me sûretê me bigê hevala û bigê dinyayê tevdî. Dîsa jî spasiya min ji bo mamoste Mihemed Resûl heye bi rastî ew li kêleka min sekinî ez jî bûm li kêleka van zaroka ez disekinim. Saeta heme hevala xweş be tev komîna şano. Heval Faiz Hisên, berdevkê koma berdevkê navenda Xabûriya Çand û Huner bajarê Hesekê. Projeya Zerhunera Havînê di bin çerçoveya em ê zaroka fêrî xweşikbûn û zanistiyê bikin. Ji xwe ev proje ser asta giştî Rojava ye. Li hemî bajarên kantona Rojava yanî kantona Cezîrê û a Efrînê û a Şehba jî her sê kantonê me jî tê lidarxistin. Ji xwe armanca me em bigên hezar zarokî em fêr bikin, fêrî xweşikbûn û zanistiyê bikin. Ji xwe ev jimar derbas kir jî, ser asta giştî ev jimar hat derbaskirin. Li hemî bajaran tê darxistin, tê meşandin. Ji xwe wekî bajarê Hesekê niha jimara cime nêzî zêdî 100 zarokî çêbûye, 100 derbas kiriye. Ji xwe çar beşê me nîn û xalên sereke hene navendê tê meşandin. Em bêjin destpêkê em bêjin ser şano. Şano bi navê Pisîka Reş, derhunêr Alan Bêkes. Ji xwe alîkariya medresa mezin ya me nîşan li bajarê Hesekê Mamoste Ehmed Resûl ew jî rojane hazir dibe li privatê me hazir dibe ew jî destek dide alîkarî dide. Ji xwe şano ber dawî kirinê tê yanî tê xilas bibe. Ji xwe beşê govendê jî heye di xalê xwe nî esasî hene komekî xweser heye û komekî giştî heye. Her komek jî ji 12 kesa pêk tê. Ji xwe ew jî fêrî çîrok û dîrokên govendê tên din zaroka. Em dixwazin zarokê xwe fêrî govenda resen bikin, govenda esasî, govend ji ku hatiye, çîroka govendê çi ye, wata wê çi ye, cil û bergê herêma ku dibin çi ye. Em vê zaroka ser fêrî vê esasî jî fêr dikin. Ji xwe koma muzîkê jî heye. Koma muzîkê jî ji du beşa tê bikaranîn, beşekî eşbala û beşekî ê zaroka. Ew jî niha ew jî ber ber dawî kirinê tê yanî ew jî pirvatên dem hindik mayî xilas kirin ew jî hinek stran ezber kirine hafiz kirine taybet stran ji bo zaroka hafiz kirine ezber jî kirine. Ji xwe koma wêneya jî heye. Wekî wêneya jî me dixwest tiştên di mejiyê zaroka de yanî bînin ser û pelekê spî xêz bikin birisimînin. Ji xwe tiştên di nava zaroka de dilê zaroka di mejiyê zaroka çi hebe, daxwazê wan çi hebe, armanca wan çi hebe, ew bi xwe yanî berata zarok ser wê pela rûpela spî xêz dikin, dirisimînin. Ji xwe piştî yanî Privatê me xelas im dawî dibin. Wek dengbêjî jî cihê xwe di vê projeyê digire. Dengbêjî hevalekî min î dengbêjî mamoste bavê kaw ew jî heye. Di piştî hemî çalakî xelas dibin em hemî li koma xurfa dengbêjî em wan hemî kom dikin civînin û di wir de çîrok tên gotin. Destanên berê hatine gotin yanî çîrokên taybet ji bona zaroka destanên berê me got fêrkirina xweşikbûn û zanistiyê di wir de çîrokên ser vê esasî tên zarokar tên dayîn. Ji xwe ev jî tê meşandin. Niha ji bo bajarê Hesekê jî rastî jimarekî tevlîbûnekî baş çêbûye ji milê kesin zarokên Efrînê tevlî me bûne, zarokên Şehba tevlî me bûne, zarok Serêkanî jî tevlî me bûne, pêkhatiyê Erebî jî tevlî me bûne. Yanî hemî pêkhatiya di vê çalakiyê de cihê xwe digirin, vê sercivê cihê xwe digirin. Ji xwe ji bo mamostê me jî mamostê me ser asta zanistî yanî ser asta akademî dersa didin. Mamoste Ehmed Zozanî bo muzîkê tecrîbeyê xwe hene di milê muzîkê de di milê demekî dirêj xebatê muzîkê dişopîne. Ji xwe me got milê şano jî de mamoste Alan Bêkes heye. Ew jî şagirdekî mamoste Mihemed Resûl bû. Çûkanî de ew jî fêrî şano bû heta mezin bû. Ew jî gê astekî herî bilind. Ji xwe medresa me nî mezin jî medresa şano mamoste Mihemed Resûl ew jî li vir e. Li tê ew jî bona yanî ji bo xatirê van zaroka rastî jî ti carî ser me nebexirî û hat ew jî hat û bi xwe jî zaroka fêr dike. Mamoste me nî govendê heye mamoste Loran wekî govend jî komîn heye yanî mamoste Loran heye mamoste Peyman heye mamoste Rewsêl heye mamoste Ronya heye mamoste Sîlda heye. Ji xwe ez jî wek heval Fayîz ez jî ji xwe ser komîna muzî a govendê disekinim ez jî mamosteyê govendê me ez jî cihê xwe di beşê govendê digirim yanî hezkiriyekî mezin ji bo govendê heye. Û melê resim jî de mamoste Ekrem Bekir heye rasta giştî tê yan naskirin ew jî mamostakî akademî ye mamoste Elî heye mamoste Sabah heye sê mamosteyê me nê resim jî hene. Ji xwe ji milê mamosta de rastî pirsgirêkê me ne bajarê Hesekê pirsgirêk ji me tune ne. Mamosteyê me yanî jimarekî baş heye û zêde jî heye. Yanî mamoste çawa jî wek bêjin Îhtiyat yanî wextê mamostakê nikare bore mamostak bedîl jê re heye yanî kar rast in cihî bigire dagire yanî ti carî valabûn ci me çênebûye ser asta mamosta. Ji xwe li bajarê Hesekê me got jî çalakî li ser berdewam dike. Niha yanî de em di merhelakê de merhela ber dawîkirinê de ne ber dawîkirinê de ne ji xwe hîn em hîn mijarê prova de ne ji xwe şano niha we temaşe kir û hinkî dîmen jî girtin ew jî hîn hîn xelas nebûye hîn dawî nebûye ji xwe hîna dîkorê wan maye hîn dar mane Hîna çira hîn bi kar nanîne. Muzîk jî hîn muzîkek filo baş re daxistî muzîka wan jî ji xwe ka yanî resen ew jî tecîr kirine. Hîn ew jî mayî yanî. Meşê govendê jî tedî odî jî hînek bê muzîk bûn. Hîna ê muzîkê jî tedî meyqane şixulandibû. Hîna yanî karek tê yanî em dibêjin çawa em dibêjin hîn merhela provata de ne. Yanî em li ber dawîkirinê ne, ber xelasbûnê de ne. Û rastî îro min kêfxweş in jî bi qenata Rojava îro tevlî me bû, çarekê me şopandin, dengê me derxist. Em dixwazin zarokê hemû dinyayê, hemû jiyanê me temaşe bikin û bibînin em çawa zarokê xwe firî xweşikbûn û zanistiyê dikin. Em dixwazin hîn ew jî tevlî me bibin. Û rastî derî me vekirî yanî çixwa jimar tê jî em îstiqbal dikin yanî jimarek çixwa bigihê çixwasî jî em qebûl dikin yanî jixwe jimarê me me got jî 100 zarok derbas kiriye bêtirî 100 zarokê çêbûne. Û hîn jî bo hîn werin hîn jî mamosteyê me hene û taqatê me heye û alî û imkanetê me hene em karin hîn jî îstiqbal bikin û hîn jî em wan fêr bikin û spas ji bo we.